Yên ku Kobanî nas dikin dizanin ji ber tebîeta wê ya eşaîrî jin di karê hunerî de zêde nedihate dîtin. Çi di warê strangotinê de, çi di warê şano de, sînema û çi jî di warê resim çêkirinê de, şêwekarê de. Zilaman her tişt û her der hukm kiribûn. Bila kesek ji min aciz nebe lê realîte ev bû, rastî ev bû. Niha rewş bêguman cuda ye. Maşallah dibînim zanîngeh ji keçên me yên Kobanî hatine dagirtin. Çi di warî de bixwazî jin têne dîtin. Yek ji ressamên Kurd jî Arya Etî ye. Em ê niha ji we re behsa Arya Etî bikin. Keçeke ji Kobanê ye, ressameke gelekî bi cesaret e. Niha li Almanya dimîne. Dibêje dema ku ew zarok bû her demê bi tenê bû, kesek li dora wê kom nedibû. Lê dema ku dest bi çêkirina resman kir dît ku hemû kes li dora wê kom dibin. Malbata wê li dij bû ku bibe resam lê hemû sînor li pêşiya xwe rakirin, bû yek ji ressamên Kurd yên herî zîrek. Zinar Şîno fîçereke ciwan li ser Arya Etî çêkiriye, min lê temaşe kir, kêfa min gelekî jê re hat, min hez kir hûn jî lê temaşe bikin, bibînin çi tiştekî xweş di ekranê Rûdawê de heye. Nîgarkirina zindî û li pêş çavên berhevbûyan. Bi nîgarên xwe dixwaze ji tenêbûna xwe rizgar bibe û li mirovên derdorên xwe nizîk bibe. Ku ketime medresê min dî Pir hevalê min tune, pir dor min zarok tune bûn. Ez tim bi tenê bûm bes ku min resim dikir dor min zarî çêdibûn. Fem her ku ez resim dikim her ku zarî dor min bîtir tên. Fem min dixwast ez milet wînim dor xwe. Min dixwast ez ez ne bi tenê bim. Ez dixwazim hevala to bikim, hevala wînim. Min her ku diçû min xwe qewîn dikir. Yanî biro biro min berê bîtir Xweştir min resim dikir ji bo hîn zarok dor min top bibin. Di tabloyên xwe de perûkên bi rengên kurdî yan leşkerî yan jî perde û xalîçe û mehfûran bi kar dihîne. Yanî tabloyê min wextê ez resim dikim ez dixwazim ji background heta tekwîn heta tebîrê gişkî gişkî gerek xedme fikrê min bike. Gerek tiştekî dixîl tune bê tê de ku ku fikrê min xedim nake daî tune ye. Carna hene meselen dest, destê şexsê ez resim dikim daî tune destê wî hebin meselen. Ez destê wî resim nakim. Ez bes sufet wî resim dikim û canê wî resim dikim û wenî. Di sala 1990 de li Kobanê ji dayik bûye û kiça êkane ya dayik û bavên xwe bû. Şirîn û xweştiviya birayên xwe lê malbatê nedixwest ew bibe nîgarkêş. Belê dîsa wê li Zankoya Helebê Akademiya Hunerên Ciwan xwend û di qonaxa duê de ya kolîjê yekem pêşangeha xwe vedike. Ji deh sala heta niha ji min re îdmanek çêbûye ser resim û û ser giya çêkim û û û xelkê birim bistînim û. Ez ê pir sifetî xwe resim dikim. Carna ne eynikê de dinêrim. Seb wilo ez lewhatekê ez bi Carekê tenê de çêdikim. Ez carekê dîn vernagerim tabloyê xwe. Ez rûdinim pêşê de heya tolê rûnişkandinek bira 10 saet bin bira 12 saet bin nema qut bibe tema halê min înfîalî va ye bes ez niha tescîl dikim ku ez carekê dîn hatim eke çawa tescîl bikim û lehzê min înfîalê îxtîlaf bû yanî. Hinek ji pêşangehên Aryayê bo zêdetirî çar û pênc mehan bi berdewamî dimînin. Ez dinêrim tiştekî sar e ji min re nizam wanî ev wanî dihesim carna hene ji min re qeleq çêdikire ez dihesim ez di xeterê de me va goberê şekle daîrî şekil am ez bi xeter dihesim şekle daîrî ez jê ditirsim fema belek ku hêşim be yanî ino. Li Akademiya Hunerî ya bajarê Kassel Arya berdewamiyê dide xwendina xwe. û cudahiyeke mezin di navbera hunerê nîgarkêşiya Elmanya û Sûriyeyê de dibîne. Li Ewropa tiştek dîn e yanî. Tiştek dîn e pir pêşketî ne lê derecake ez ji wan fehm nakim. Ez ne ji wan fehm dikim ez carna ne tew ku tiştekî nahesim ku ewna tiştê ewna çêdikin yanî. Yanî wek silimeke ser wî kitabeke jêrê wî mişmişeke ber wî pelgekî çiriyayê ye yanî ev karî wanî dikin yanî installation û Ez pir dibînim, bi saetan li vê derê dibînim û qopî ku ez digirim ê kela ez zanim kesek dinyayê ne tê. Harmoniya rengên tabloyên Aryayê bi şehrezayî û peyambexiş. hatine diyarkirin, mijarên wê bi zanabûn hatine destnîşankirin û teknîkên cuda dihên dîtin. Ev vê sualê ji xwe pirs kim yanî gerek ez ke arî vê sualê ji xwe pirs kim temo cewabî wê min direyihînê min bi eman dihisînê ino ez ku de darime yanî tiqeniyen û ke mewdû jî û û heta bi rengo jî gî bi hevdû re bi şeklekî ew re dibine. Arya û hevjînê xwe Şêrzad sinûrên şeş welatan birîne ta ku berî çar salan gehiştîne Elmanya û hêlîneke germ ji xwe re ava kiriye. Digel karê hunerî û xwendina li zankoyê ew ji hatina xwe ya evî welatî pir razî ye. Di haliyekî de hatinê me Almanya gelek baş bû ji min re. Berê me înternet û televîzyona de didî ê bes ne ne bînî ku meran wana dorxi bibînê yanî bi salan bi ware rûnê ware vexwê. Pir ez zengîn bûm. Ez zengîn bûm bi însaniyetê xwe me zengîn bûm. Di danûstandina digel Aryayê de diyar dibe ku di fikra wê de hîn jî mijar hene ew nîgarên wan bike. Lê ya diyar nîne ew dê careke din li Kobanê, Heleb yan jî Şamê vegere yan ne. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya. Zinar berî her tiştî destê te sax be, te tiştekî baş çêkiriye. Arya jî her pêşketî bî, her serkeftî bî. Arya lê bi rastî ev kumê li serê te min fehm nekir çi ye. Zanî kî anî bîra min? Mihemed Muhdî Cewahirî, ew şairê naskirî. Tenê tiştek jê kêm e, Kurdistan yan neman li ser kumê Mihemed Muhdî Cewahirî hatibû nivîsandin. Zor zor spas, bi rastî hez dikim kêfa min tê keçên weke te bi vî awahî şêwekar serkeftî dibînim. Her serkeftî bin.